Heftiyek bi ser xwenîşandanên Îranê derbas dibin û digel berdewamiya xwenîşandanan astê daxwazên xelkê nerazî bilindtir dibin. Li yekem roja xwenîşandanan Îraniya daxwaza başkirina rewşa aborî û nehêlana bêkariyê û gendeliyê û azadiyeka zortir kirin. Lê digel bersivên tundên hêzên ewlehiya Îranê û kuştin û girtina xwenîşanderan, niha daxwaza nemana rijema Wîlayetil Feqîh bi her du balê wê ya tundrê û balê reformxwaz dikin. Rêberê olî yê Îranê Elî Xameneî wekû tevayiya rêberên desthilatdariya Îranê daxwazên rewa yên xelkê bi pîlanên dijminên Komara Îslamî nav kir. Medyûn ferzendanê şoma's. Dijmin li hêviya her derfetekê ye, li hêviya her rexnekê ye. Temaşa bûyerên çend rojê borî bikin, ew ên dijî Komara Îslamê bi para û siyaset û çek û dezgehên agehiyan hewl diden kêşa bo rijêma Îslamî peyda bikin. Li çend rojên bihên li demeka baş ez dê pitir behsê vê pirsê bikim. Bo kêmkirina bandora xwenîşandanên dijî rijêma Komara Îslamî, alîgirên hikûmetê li seranserî welatî xwenîşandan û lihevhatin pêk înan û dirûşmên piştevaniya Xameneî û dijî welatên Rojava hilgirtibûn, lê dengê xelkê nerazî pitir dête bihîstin. Netewên Yekgirtî û Brîtanya û Fransa û çendîn welatên dî daxwaz ji hikûmeta Îranê dikin rêzê li mafê mirova bigirit û siyaseta destêwerdanê li karê welatên herêmê berdit. Balyoza Amerîka bo Netewên Yekgirtî Nikki Haley piştgiriya welatê xwe bo xwenîşanderên Îranê diyar kir. Bi hezaran Îranî xwenîşandanan dikin bo diyarkirina nerazîbûna xwe dijî hikûmeta Îranê. Ev e jîriyeka mezin e. Xelk hêza dengên xwe bi kar bînin dijî hikûmeteka xudan dîrok di kuştina xelkê xwe de. Haley dibêjit Amerîka wê daxwaza kombûneka Civata Ewlekariyê û Civata Mafê Mirovan yên Netewên Yekgirtî biket. The people of Iran are crying out for freedom. Divê em bêdeng nebîn. Xelkê Îranê daxwaza azadiyê dikin û hemû xelkê azadîxwaz divêt piştgîriya Îraniyan bikin. Her ji dema peydabûna Komara Îslamiya Îranê, siyaseta belavkirina aydolojiya Şoreşa Îslamî û rêbaza Wîlayetil Feqîh berdewam e. Îran bi hêz û çek û zanyariyan destêwerdanê di karê piraniya welatên Rojhilata Navîn diket û bi milyoneha dolaran ji dahatê xelkê welatî xeric diket. Şîretvanê Parastina Niştimaniya Amerîka dibêjitin xelkê Îranê bêhêvî bû ji hikûmeta xwe. Xema wê hikûmetê pitir belavkirina tîrorê ye ji sixbêrîkirina xelkê xwe. That this regime be denied. Divê rêgirî li jêderên vê rejîmê bêne kirin. Ew jêderên bo şer û kuştinkariyan bi kar diînitin û niha xelkê Îranê nerazîbûna xwe li dijî vê rejîmê diyar dikin. Serokê Amerîka Donald Trump her ji berî û piştî bûye serok dijayetiya xwe bo rêkeftina navokî ya digel Îranê diyar kiriye û çendîn caran Îran bi jêderê nearamiya Rojhilata Navîn gunehbar kiriye. Erê astê dijayetiya wê wê bigehte guhartina rijêma Îranê? Ez bawer dikim bo bidawîînana vê pirsê, divê mafeka zortir bi xelkê Îranê bête dan û divê rijîm dest ji piştgiriya terorê berdit Û ez bawer dikim eve girîng e bo hemû cîhanê. Xwenîşandanên xelkê Îranê tuxîbê welatî derbas kir. Li Berîtanya û Îtalya û Elmanya û Fransa û çendîn welatên dî Îraniyan piştevaniya xwe bo xwenîşanderan diyar kir. Ev e gihîştina xalekê ye, xelkê çi nemayê êdî ji dest bidin. Piraniya xelkê Îranê gênc in û pêşeroja wan dête wêrankirin û êdî ew ji çi tiştî natirsin. Erê ev xwenîşandanên bêrêberayetî wê çi li Îranê biguhirit? Bersiva vê pisyarê wê li pêşerojê bête dan. Xalid Fetah, Dengê Amerîka.